Kê ev gotin gotiye? Gotiye Kurdno yan nebêjin em Kurd in yan jî bi Kurdî biaxivin. Ev gotin gelo ya Cegerxwîn e yan jî ya Celadet Bedirxan e yan jî ya Ehmedê Xanî ye yan jî ya Erebê Şemo ye. Tîma Şehîd Umer Elûş Sîsanî bi were ye ku hûn tespît bikin hûn nima karin jê vegerin. Dibêje Kurdno yan nebêjin em Kurd in yan jî bi Kurdî biaxivin. Gelo Cegerxwîn ev gotin gotiye yan jî Celadet Bedirxan gotiye yan jî Ehmedê Xanî yan jî Erebê Şemo gotiye. Em bijin Cegerxwîn. 5 saniye we mane. Hûn tesbît dikin? Vebjêrka A ji bo wan tesbît bikin dibêje Cegerxwîn ev gotin gotiye lê ê ku bêtir mijûlî zimanê kurdî û û nivîsandina kurdî û tîpê kurdî bîn kî bû di dîrokê de? Yanî wê demê bersiva we bersivek Şaş.